Bi amadebûna pitir ji 50 xwendingehên seretayî binere ser bi perwerda qeza Amêdiyê îro li hola Roşenbîrî li qeza Amêdiyê pêşangeha şêwekariya karên destiyên xwîndkarên wan xwendingehan hatine nemaişkirin ku zorbeya karên wan xwîndkaran diyarkirina keltûrê kurdewarî bûye û mamosteyên wan xwendingehan diyar kirin ku pêşangehên bi vî şêweyê handaneke ku xwîndkar baştir giringê bi xwendina xwe bidin. Ev sal em beşdar bîn pêşangeha salane ya karê xwîndkaran li seranserî qeza Amêdiyê bi medreset bineret û amadeyî karê xwe dabiye destkarî şêwazê fenî yanî mesela şêwazê resme çend medresê resme şêkal dîşiyonê talebey beşdar bi destkarî mesela pitir fikrê me kurdewarî ne û tiştê mesela nîxas mesela fikrê nî tiştê mesela elektronî. Pêşange hate vekirin ku mesela cab da me gotiye pêşangeha şêwekarî dête vekirin ser rastê qeza Amediyê. Em ji wek hemî medresa me berheviya xwe tê de kir û em neş medreseke geleka mezin em xwedane xwe 65 talebay ne. Me şûlekî gelekî berfireh kirî şûlê me gelekî diyar e. Vêrê me gelek giringî da keltûrê Amediyê me da şînwarê Amediyê me da hunermendê Amediyê. Vekirina van cure pêşangeha qutabî yanî paldereke bi qutabî bi xwendinê. Yanî her cewê xwendinê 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 madê hunerî eger heye ew jî wekî her madekê dî giringê xwe hevî madey. Xaseten eger pêşangehê tu binekin qutabî hemî tê re beşdar bin bîte palderek bi qutabî bo xwendinê. Rêveberê Perwerda Qeza Amêdiyê li dûr vekirina evê pêşangehê ev daxuyana da kanalê Badînan. Pêşangeha şêwekarî û karên destî bo pitir 60 qutabxane hate vekirin Sirnê Perwerda Qeza Amêdiyê. Jimareka zor ya qutabiya pişikdarî tê de kir. Armanc ji van pêşangeha ew e karên başên qutabiya, qutabiyê behremend, mamosteyê xwedanşiyan, qutabxanê çalak hemî di vê de têne diyarkirin. Destxweşiya li hemî qutabxane û qutabiya û kargeriyê qutabxane û mamosteyê hunerî dikin. Salane pêşangehên bi vî şêweyê li ser astê xwendingehên ser bi perwerda qeza Amêdiyê dihêne vekirin ku tê de xwendingehên serkeftî dihêne xelatkirin. Îsam Abdurrahman, Badînan, Amêdiyê.